Merhaba, var baş hevalin heja iyi şef sezde cutmeye o muhavranın ve şanak dinda ev bername ev veşan nezin diye me beride amadekili saatik din emi bu veşinin inşallah hevidaran sebe anji disba am disa bikar bername gizindi havra çekin u eger haben perseve bersivin naha İşe me beri xwe rojava zapê Filîstînê yani gelek mijarek em serê rawestin henin ez ê hewl bidim di nava çend deqada vana ji we re ragihînim mijara destpêkê Hêzên Sûriya Demokratîk li Ayn Îsayê bersiv dane hêzên dewleta Tirk û dîmen îro hatin weşandin ev mijareke li aliyê din aktivîstek Amerîkî çû Rojavayê Kurdistanê û li wê derê hovîtiyek ji aliyê dewleta Tirk ve pêk hatiye dîmenê wan kişand û vana ji cîhanê re ragihand ev jî mijareke ku pir giring e û mijarek din a giring ew e ku Serokê Amerîkayê Joe Biden doh yani roja 12 cotmehê biryarek nû eşkere kir salê carekê Amerîka vê biryara xwe eşkere dike ka wê li Sûriyê bimînin nemînin wê derê rewşa awarte dewam dike an na rewşa lezgîn dewam dike an na Biden doh ev biryara ji bo salekî din dirêj kir lê di vir de tiştekî din jî got balkişand ser êrişên dewleta Tirk ev jî mijareke û li zapê jî rewşa şer berdewam dike HPG îro daxuyaniyek de bersiv daye artêşa Tirk em pêşiyê li zapê binêrin li wê derê HPG bersiv da êrişên artêşa Tirk dizanin ji meha Temûzê yani ji tîrmeyê hetanî niha roja 23 tîrmeyê dest bi êrişekê nû kir û par jî ji xwe êrişa bûn ji heftê Nîsana 2022 hetanî niha ev êriş berdewam dikin lê dewleta Tirk ketî wê derê ne dikare li wir bîne ne dikare ji wir derkeve yani ne dikare pêş de here ne dikare paş da were û erê rast e çûyî hin ciya bombabaran kirî hin ciya leşkerê daniye lê ev leşkerê ku daniyene jî nikarin bilivtin û HPG îro dibe 12 cotmehê de li dijî leşkerên Tirk operasyonek pêk hat li Rojavayê Zapê û di vê operasyonê de 29 leşkerên Tirk hatin kuştin di do jî birîndar bûn çar birîndar bûn biborin li Xakurkê jî di do birîndar bûne û Tirk çi dikin li Anqerê yani dewleta Tirk hetanî niha tenê gotin subayekî me mirî navê ji xwe timûsa dikin dîmen belkî sibê re HPG dîmenê vê çalakiyê jî dîmenê vê operasyonê jî belav bike lê hiç ew behs nekin ji ber ku Tirkiye viya ji xwe re kirî wek siyasetekî hiç behs nakin yani li wê derê bimirin jî bimînin jî behs nakin ji ber ku dizanin rewş ne li gorî ku ew dixwazin wisa nameşe ev mijara sereke bû heval nêja ku em ê behs bikin niha em vegerin Rojavayê Kurdistanê roja çarê cotmehê Tirkiye dest bi kampanyayek êrişên nû kir êrişên dagirkeriyê û ev êrişên dagirkeriyê bi jiyana milyonan kesî kiriye nava xeteriyê û bi hovane ev êriş berdewam dikin êrişê elektrîk cereyanê karebe dibêjin li Rojava êrişê santralê karebê dikin ê gazê avê firina nexweşxana êrişê her derê dikin yani êrişî tiştên ku jiyana rojane pêdiviyên rojane ji pêdiviyên rojane re pêwîstin êrişî wan dikin yani cereyan tune bi elektrîk tune bi wê nexweşxana çawa bixebtin ê firin çawa bixebtin êrişî ji deverê wiha dikin û Hêzên Sûriya Demokratîk jî dibêjin em mecbûrin bersiv bidin yani vana êrişên hovana ne hetanî niha 48 sivîl hatine qetil kirin dîsa 29 endamên asayişê û 6 endamên asayişê cuda yani di êrişên cuda de hemabêje 100 însanê me hatine qetil kirin û Hêzên Sûriya Demokratîk li Ayn Îsayê li devera bi navê Mezra bersiv da artêşa Tirk û li wê derê ev dîmen kişandin û dîmen jî belav dîmen binerin li wê derê baregehek Tirk heye ev dîmen di malpera Qesedê ya YouTubeê de dîsa di malpera wana fermî de heye li wê derê leşkerê wan diçin tên û divînin ji xwedî paşê çi dibe niha Tirkiye hiç behsa vê meselê nekir hiç qet negotin yani li wê derê em çûn hatin leşkerê me mirin man çend hev mirin yani li wê derê hiç behs nekirin daxuyanî Qesedê de tê gotin ku daxuyanî Kurdiyê wê heye an hayda li di malpera Qesedê de îngilîzî û erebîye wî heye
قصد دبیجه نوند راکانون چپمنی قصد دبیجه دوی چالاکیا برسداین دا هجمارا کشتی و بریندارین دولت ترک نهاتن دیار کرن هزین ما تانک و آلاوین لشکری هدف گرتن و جبر ویه که دبی هزین داگرکر وسایتین خو برن جی اوی جی بارگهین خو و دبل ویدره او کامرای چاودر یعنی تکنولوژی کو برنه ویدره بجی کرنه جیش خل بر دیرک که مزن هیا و دبین اواناجی هاتنه هدف گرتن قاصده داخویانی خدا و صد بجه دبی ام بیر بینیم که فرماندار گشتی هزن سوریه دموکراتیک مظلوم عطی بریا چند روزه گوته بو ترکیه الور سوجه شر سوجه مروحیت که و همجی امید بندن امین امید برسد بدن و نها لویدره روش بوی آوایه ایریش بردوام دکن ایرون مخموره ایریش بردوام کرن یعنی نه تنه روزه ولی مخموره ایرون مالک بوم باران کرن و مخابن دایکک لوی داره دایکک 5 سالی بریندار بوم جرا شفای دخوازن لمخموره جی روش و سایه بریا چند روزه مزگفتک جامیک بوم باران کربون نها ایریشین دولت ترک ور خویه یکو گلی کرد جبر کو سری جوارا ناتبینه ev jî her diçe har dibe yani divem viya bêjin niha mijara Amerîka Biden do bi daxuyeniyek fermî çi got em ê salek din rewşa lezgîn ya li Bakurê Sûriyê dewam bikin û got binêr kê derê bû erê alvir malpera White House ya qesra Spî Amerîkayê daxuyeniyek kurt heye ev daxuyenî wek nameyekê ye ji Senatoya Amerîkayê ji Kongre Amerîkayê re tê şandin. Niha giringiya vê çi ye? 2019 da çardê cotmeha 2019 ku Tirkiye wê demê êrişî Serêkaniyê û Trabya'da girê spî kiribû serokê wê demê ya Amerîkayê Trump got em ê biryarek eşkere kir salê carekê ev biryara dirêj dikin rewşa lezgîn ji bo Bakur Rojavayê Sûriyê hat ragihandin û Amerîka di çerçoveya vê rewşa lezgîn da siyaseta xwe li Bakur Rojavayê Sûriyê didê meşandin. Salê carekê jî da tê dirêjkirin û kî serokê Amerîkayê ve mecbûr ew dirêj bike Biden viya par jî dirêj kiribû lê dema par dirêj kir yani bi gotinên standard basa Tirkiye falan nekiribû dibe wê derê rewşa Daişê heye û falan bivan îsal çi got îsal dibêje êrişên Tirkiye operasyonê me li dijî Daişê dixin nava xeteriyê êrişên Tirkiye rewşa sivîlan Bakur Rojavayê Sûriyê dike xeteriyê êrişên Tirkiye dibe ji ber ku rewşa sivîlat dike xeteriyê û operasyonê li dijî Daişê qers dike ev jî ji bo Amerîka xeter e ewlekariya netewî ya Amerîkayê dikeve xeteriyê ji ber vê sedemê ez dixwazim hetanî çardê cotmeha 2024 ev rewşa lezgîn ya li Bakur Rojavayê Sûriyê were dirêj kirin. Divê ewa Biden da û hate gotin avayî we ji xwe dîtiye jî yani ev û hetanî yani salek din ev biryar di meriyetê de bê. Niha di vir de tiştan nû çi ye? Çima giring e? Ji 2019 heta niha ev biryar tê dirêjkirin a îsal çima giring e? A îsal wiha giring e. Ji ber ku cara ewil e serokê Amerîkayê Biden dibêje bi nav dibêje. Dibêje êrişên Tirkiye rê li ber xeteriyê dikin. Berê jî digotin em li wê derê aramiyê dixwazin, em li wê derê naxwazin ku şer çêbe, em divê dijî Daişê bi hev re bibin yek. Lê navê Tirkiye nedigotin. Ji ber vê yekê cara ewil e ku ev hat gotin ev giring e. Sedem ev. Sedemê duyem ya giringbûna vê biryarê ew e ku Amerîka dizane li wê derê Tirkiye bi van êrişan bi van operasyona destek dide Daişê. Tirkiye li wê derê sivîlat dike hedef. Amerîka viya dizane lê nabêje wextê ku hevce kir dibêje wextê ku ji wan re pêwîst bû dibêje. Çima doh got? Ji ber ku Tirkiye mesela Filîstîn û İsraîlê da li Gazê û Hamas û İsraîlê da Tirkiye Amerîka rexne kir dibe Amerîka çima li wê derê falan bivan Amerîka jî got binir eger vê mesela me têxir rojeve em jî mesela ta Bakurê Sûriyê me têxir rojeve. Yani jî re bilov kir. Ji ber vê yekê Tirkiyeyê dî neçare ku êrişê xwe yê Bakur Rojavayê Sûriyê li rojava da hesabê Amerîka jî bike. Me bi vê biryarê fehm kir ku ne ku Amerîka nizanî ne ku haya wan jê tune sivîlat kin hedef. Amerîka
vê rewşe ne ku ji sivîla jî hez dikin yani Biden ne ji bo ku bi rastî jî derdê wî sivîlin. Ji ber ku berjewendiyê wisa hevce kir, do viya bi nav kir lê giring e cara ewil ev ket bin belgeyekî dokûmentekî fermî ku Amerîka dibîne Tirkiye li wê derê bi operasyonê xwe rej da eşrefet kî û rewşa sivîla dike xeteriyê ji ber vê yekê ev biryar bêguman hesabê li gorî berjewendiyên Amerîka hatiye dayîn lê ji bo Rojava jî biryarekî giring e divê miroviya ji bîr neke her kes li pey berjewendiyê xwe lê car cara berjewendiyê mirov rastî hevte. Niha mijarek din hevalnêja ku me behs bikire min di destpêkê de gotibû aktivîstek Amerîkî ku wek referans jî tê qebûl kirin çû Rojavayê Kurdistanê û li wê derê dîmenk şandin Nadîne Mehanze însanek girîng e ne aktivîstek ji rêze ye çû wê derê û li wê derê dîmenk şand dîmenê xwe da I'm here in northeast Syria to see how the community is recovering from over 200 dîmenê xwe da dibêje el Rojavayê Sûriyê me li vê derê elektrîk, gaz hemû pêdiviyên jiyanî hatine hedefkirin. 2 milyon însan bê av, bê nexweşxane mane, bê elektrîk mane û 48 însan hatine qetilkirin ku di nava wan da jin û zarok jî henin. Serokê Tirkiye Erdogan dibêje gotibû ka mafê mirova demek behsa gazê kiribû, behsa mijara girtina avê û elektrîkê li gazê kiribû, êrişên li dijî nexweşxane û dibistana kiribû lê divê li Bakur Rojavayê Sûriyê aynî tiştên kirin, êrişî avê dikin, av tê birîn, elektrîk tê birîn, êrişî nexweşxane û dibistana dikin ka refleksa, ka hewara navnetewî dibêje. û dibêje el vê derê dibêje ev şîrîkê me li dijî Daişê ji bo Rojavayê Kurdistanê dibêjin divê modelek demokratîk ava kirin û nîvê wan jin li evê wan rêvebiriyê wan û divê niha vê herêmê sîstemek demokratîk saz dikin divê piştgiriya navnetewî û dewletên yekbûyî yani Amerîkayê ji bo Bakurê Sûriyê û dijî van êrişên Tirkiyê pir giring e dibêje hem bi nivîskî nivîsandî yani hem jî di vîdeo xwe da vana behs kirî ev jî pir giring e ji ber ku yani dinya êdî çapemeniya dinyayê saziyên sivîlên civakî dewlet hemû dibînin ku li Rojava dewleta Tirk sûcekî çawa kir yani kes nikare bêje em nikarin yani me nedît filan bêvan. Her tişt ber çava ye. Dol Bakurê Kurdistanê û Tirkiye li gelek bajaran belkî li dehan bajaran çalakî hebûn nehiştin ti çalakiyek pêkverê heza bi sedan kes hatin binçavkirin û lê dîsa jî li Awropa li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye çalakiyê piştgirî ji bo Rojava henin û heyva sora Kurdistanê jî ji bo Rojava kampanyayek derê dest pêkirin ji bo vî vîdeo Kurd amade kir qasî nîv deqeyekî hûn dikarin wî jî temaşa bikin îşev tiştê ku ez bêjim ev qas bi xatirê we şev baş.